Roşavanên birêz vedigerin mijara xwe ya sereke ku 53 kes ji xelkên Rojavayê Kurdistanê berê xwedane Herêma Kurdistanê bêhter em ê hûrgiliyan derbarê vê mijarê de werbigirin ji mêvanê xwe mamoste Hoşeng Semgembor endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku ji Zaxo bi awayekî zindî bi mireye. Mamoste Hoşeng dem baş. سپاس جبو بشداربونا te gelo hejmara welatîn ku berê xwedane bêguman yên vê dawiyê ên berê xwedane Herêma Kurdistanê 53 kesin yan zêdetir bûne bêhtir xelkê kîjan deveran in niha rewşa wan çi ye li ku derê dimînin Dem baş silav bûriş ji bo rêbaz û temaşevanên rêbaz. Belê roj nîne xelkên me Rojava xwe li hidûd nedin û xwe teslîmî esayîşa Sihêla û Tawusê nekin ew xelk tên pêşwazîkirin birêz û ehtiram ji aliyên esayîşa me ya wê deverê ve û ji aliyê hikûmeta Kurdistanê ve û teslîmî xêrxaziya berzanî ew kes tên kirin û xêrxaziya berzanî radê wa xelkê me bi cih dike wa xelkê me bi cih dike û cih jê re temîn dike li kampê û li Kurdistanê kampên penaberên Kurdên Rojavayê ji malê wa teqrîben 10 kamp in. Nahinkî kampa berderaş bi hikmê kampekî nû ye ew pêtir pêşwaziyan xelkên me yên ku di Rojavayê Kurdistanê baz bibin. bêhtir xelkê ku derê ne yanî sedem çi ye eger em vegerin pirsgirêkê çima ji Rojavayê Kurdistanê derdikevin Xelkên me yên tevayan Rojavayên Kurdistanê ne xelkê Efrînê lêde hene xelkê Dêrikê hene Êgirkêlekê hene Qamişlo Hisiça malek bihûyî ji xelkê me Tiltemerbî û 11 xortên ku ji ber eskeriya neçar baz dayîn ev yê duh bîn û ew xelk pêtir sebebê bazdana we yan rebaş Rojavayê Kurdistanê pêtirîn genç ji ber eskeriya neçar û şikêmşixulî û rewşa xwendinê û rewşa dibistanê li Rojavayê nîn ne û ji ber wê dibe eger û xelkê me ji wê deverê baz bidin. Pêtiriya wan xort in mamoste Hoşeng ciwan in Pêtiriya wa xort in û xortê got digihê emirî wî 17 18 16 ew xort li hidûda din baz din tên diyarî. Belê baş e mamoste Hoşeng yanî çi siyasetek li Rojavayê Kurdistanê tê meşandin heta ku ev malbat ev welatî berê xwe didin Herêma Kurdistanê Bêguman siyasetek nedire sonlara wa eskeriya kotekî xelkekî bi kotekî dikirin êrîşê li ser gunda dikin û xelkên me yên li gunda û zarên me yên gunda û lil'ilm enû gundê me xortê de nemane yanî yekjar xortê de nemane lê ev cîlê ku baz dîtî evên nû baz din digihin û baz didin yanî emrê wa 10 17 sal 14 sal û baz didin ji ber va kiryarên gotên kirin Rojavayên Kurdistanê û girtina xortên xelkê û xelkê me jî û xortên me jî û kesayetên me yên mayîn di Rojavayê Kurdistanê de va kiryara nerazî ne ji ber wê yekê baz didin ji Rojavayê Kurdistanê kîş alî ve bê baz didin. Belê bi vê siyasetê bi van kiryaran peyedê û rêveberiya wê çi nameyan digihîne xelkên Rojavayê Kurdistanê Bêguman name xuya ye name ji valabîna gundên me yên
الروشافای کردستان خویاه نامه الجم هوا دنیای هاتیه خویا کرن جم تفگرا سیاسی هاتیه خویا کرن جم گنج ما هاتیه خویا کرن او صدمه گو روشاوایان کردستان خورت مدربن و خلق منن گند مدمینن والا و باجار مدمینن والا و نشغلی دهلی پیترجی اوجی صدمك نتيجة واكل يرى انه خلق معنا بشغل وخلق نكارن خواندنی خوشی تمام بکن. بله باشه داوی پرسیار ما مستهوشنگ چارەسەری چییە یعنی چه ji tevgera Kurdî tê xwastin heta ku sînorek ji vê diyardeyê re were danîn ev kiryar û binpêkirin sedemên wan xelkên Rojavayê Kurdistanê êdî li bajar û gundên xwe bi cih dihêlin bêguman ew jî dibe yek ku sedema guhartina demografiya herêmê. Divê çi were kirin tevgera Kurdî çi bike? Ene kesê nexwasin. Çareserî ya yekemîn divê em li kesê xwe goj li wê de bazdin li vir xwela bikin xweyî. Ev yek ya dîtir divê em wek encûmenên îctimaî li Kurdî tiştekî li nû bigerin. Projeyek nû hebe em wê projê bikarin ev teغîra demografî li Rojavayê Kurdistanê nemîne yan bisekine yan inha bikin. او پروژه رأيها تفكير سياسي بشكل عام دبي تبان سياسة مدار وروشنبير وخندبان وخلقين كردستاني كذا مشارك بالبي بروجي او جارستديا ويا ام بروجي كي بقرن البي افكاريارين قوتين كرن بسكن للروشابين كردستان gelek spas ji bo mamoste Hoşeng Semgemor endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku ji Zaxo tu mêvanî bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.